Birêz Mehmet Emîn Aktar, mafnas û serokê berê yê Baroya Amedê, her ji Amedê gelmeye kekî Mihemed Emîn dema baş be. Şêrmendê Serokomarê Tirkiyeyê Mehmet Uçum dibêje, Qonaxa duwem ya karê komîsyonê ev e ku çek werine danîn piştre yasa bêne pêşniyarkirin. Li gorî qanûnê yasa divê hebe heta çek bê danîn yan çek divê werine danîn heta yasayek derbikeve? Dem baş ji we re lê belê ji serî de binavkirina vê prosesê ji alî Kurda û ji alî dewletê re ji hev cuda ye. Yanî nêrîna dewletê nêrînkî nêka ye a Kurda hêvîkî din em bêjin. Ne nêrîna ma hêvîkî dikin. Kurd bi girayî yanî civaka Kurd hêvî dike kê di vê prosesê de em bigihîjin çareserîkî. Lê belê Dewlet bi çavekî nêkan nebe. Him berdevkê AKP'ê, AK Partî ew dibêjin kî mesele tenê bi serê xwe çekberdan û çekberdan û fesihkirina PKK'ê ye. Yanî pkk xwe fesih bike û çeka berde ev kew e, proses ev e. Tiştekî nêka tiştekî dibe dibe bi rojevekî din vê prosesê şolî nekin. Vê gotinê berdevkê AK Partiyê dibêjin. Îro Fethî Yildiz jî, Mehmet Uçum jî got tiştê ku dibêjin wek hev in, hevdu temam dikin. Tev nav bi nav dikin. Dibên kî ev ya proseseka Tirkiye bêteror e. Yanî ku em tiştê ku bi navê mesela Kurd pênase dikin, îfade dikin, ew bi navê terorê îfade dikin. Dibên kî gava ku teror tune be, li gor wan ku teror tune be, mesele jî namîne, problem jî namîne. Tiştekî nê ka jî balkêş e, dibê kî pêşî bira çek werin berdanê, paşê dibê kî qanûn were derdanê. Ew ê çeka deynin kê dirê? Kesê ku çek berde ew ê çi bibe? Ew ê encama wî çi bibe? Yanî kesê ku çek berde tê herî bi gewriya wî bigirî wî bigirtî wî bavê têkî zîndanê. Pêşî gafekî bavêje, zagonkî derxe bêje kesekî di vê demê de çek berde ez wî ceza nakim. Lêpirsîn derheqê wî de venakim, gava ku kare were bikeve nav civakê û jiyana xwe berdewam bike. Gava ku tiştekî xwe zagonkiya xwe gava ku dernekeve ne hêvî ji civakê re çêdibe, ne bawerîkî ji vê prosesê re çêdibe. Ji ber wê yekê serî de Fethî Yildiz tiştê ku dibê ji Mehmet Uçum cudatir e, ew jî dizane kî di civata Kurd de ev şüphe çêbûne, şüphe zêde dibin, roj bi roj zêde dibin. Civaka Kurd dibê kî heta îro kî ev kî nehatiye avêtin. Em bêjin komîsyon kî hatiye avakirin, di wê komîsyon kî dayika me yê dayika ku aşîtî, dayikê aşîtiyê bi nav dikin, bi zimanê xwe nikaribe xwe îfade bike. Ji ber wê yekê komîsyon tiştekî gafekî nû navêje. Vêya xwe ya dike birê. Kek Mehmet hûn bi xwe yek ji wan kesan in ku weke parêzerekî wek ew dosyên taybet bi terorê we gelek meşandine, şopandine. Eslen pênaseya terorê li Tirkiyê gelekî pênaseyeke gelek berfireh e. Yanî her kes dikare bo her tiştekî bi navê bi tawana terorê bê girtin. Em bêjin her ev pêvajoya bila her bi navê Tirkiya bê teror be. Baş e Tirkiya bê teror çawa ew yasayên girêdayî terorê divê werine guhertin çi nin? Bi çawayekî dinê were guhertin ku teror nemîne. Weke ku Fethî Yildiz jî dibêje. A, ez nêrîna min nebûya wê, ez vîna vî jî bi nav nakim, pênaseyê jî nakim, bi haweyê hûn dibêjin, yanî bêterorî, tiştekî wisa îfade nebû, kî ve karê min nîne. Derdê min tiştekî nêkaye. Ez dibêjim kî 40 salekî şerekî ku dome gengeşî kî heve li ser vê axê, problemekî heye. Gava tu wê problemî çareser nakî, ev ya jî bi dawî nabe. Ji bo ji alîkî de pkk biryarkî girtiye, gotiye xwe ez xwe fesih dikim û dev ji çeka berdim. Êdî çi tekoşîn kî bi çeka nameşînim. Ev ya biryarekî ye, ev biryarekî qenc e jî bi rastî. Ji bo gelekî kurda jî tiştekî hêja ye, biryarekî hêja ye ku ji îro pê ve bi şeklê nêka, bi rêyên rêbazên demokratîk ku ji bo çareserkirina mesela kurd û Kurdistanê were çareserkirin ji bo wî kurd ku tekoşînekî ji xwe bimeşînin. Lê belê tiştê ku hûn dibêjin Îro li Tirkiyê wisa tarîfkirina terorê tarîfeke wisa berfirehekî nayê gotinê. Bi çawa tê berfirekirin? Mesela govendkirin? Rast. Ew kê kê em bêjin çawa bêjin? Çalekîkî terorê ye. Ew ka beşdarbûna cenazekî, merasima cenazekî ya zî ziyareta taziyekî bîha bibêjin. Li cihekî meşekî Li ser medya sosyal em bêjin kî hevokekî, fikrekî, ramanekî tîne ziman. Van hemû di binê tarîfa terorê de tên tarîfkirin. Ji ber wê yekê jî yanî Kurd derheqê çi jiyana xwe de çi bêjin, Çi gav bavêjin devlet bi şeklê terorê tê tê tarîfkirin wan krîmînalîze dike û te cezakirinê. Ji ber vê yekê gerek vêya ev hişmendî rabe pêşiyê. Ji bo vê hişmendiyê jî zagon gere werin zelalkirin. Ev zagonê ku derheqê dibêjin antî terorê de ya jî di qanûnê cezayê de hatine tarîfkirin vana nû de werin zelalkirin. Berê hinga li vê dirê li dinyayê gelek kes gelek ciya gafên vî hawî hatin avêtin. Li Tirkiyeyê jî prosesên êka bûne. Em bêjin 93 de çêbûye. 93 de zagonkî derxistine gotin kê kesê ku derheqê ev kê çawa bêjim çalakîkî wan ê bi çekê tune bes e. Gava ji ber xwe ve werin bêjin ku ez hatime bi çeka xwe ji berdayê û îfadeyê xwe bidin derheqê wan de çi lêpirsînkî venabe û bi şeklê nayên cezakirin. Bi şeklekî hewa zagonkî dikarî derxî. Sirf ji bo vêya, ji bo vê meseleyê kesê ku di nav PKK'ê de wek şervana cî girtine ku ji nû ve werin ji siyasetê karibin bikin û ya jî jiyana xwe bidomînin nav civakê de bi şeklekî azad û bi bê tirs. Wekî nêka be, îro nîme rojekî nêkayê vebe. Em bêjin kî hê jî hafiza me nû ye. 2009 de li Xabûrê grûbên Çekdar hatin Tirkiyeyê, gotin kê em hatin bi şeklekî demokratîk em dixwazin têkoşîna xwe bidomînin. Çi bû ça serê wan? Li wê dirê em şahidê wê demê ne, li wê di wê dosyeyê de min parêzerî kir, ez dizanim. Ew roj jî me digot, me digot ku zagon amade nîn be, hazir nîn be, van kesa îro nîn be çendekî şûndayê werin girtinê, werin cezakirin. Ew encam dan. Ewro ne siyaseta Kurd ne jî dewleta Tirkiyê ji wê re neamede be. Îroyî jî eynî tişt dubare dike. Dibe werin teslîm bibin, em ê qanûnî vegerînin, biguherînin, em ê ji nû ve zagonkî derxin. Tiştekî wan ne mimkun e. Pêşî madem kî wisa ye, ji nû ve gerekî zagonkî derheqê vê de derkeve. Kesên ku çek berdidin Bi şeklekî ewlehî, bi çawî ewlehî, ji alî hiqûqî ve ewlehî da. Bi şeklekî ewlehî ku karibin vegerin welatê xwe û mala. Baş e kek Mehmed Emîn, yanî niha meselen ema em dev ji gerîla berdin, niha bi hezara kes bi tometa terorê endametî ye, rêxistin e, piştgirî ye li nav zîndanên Tirkiyê de nin. Yanî ana bes tenê bo berdana wan ew girtiyên ku bi tometa terorê hatine girtin ku we jî zêd baştir şirove kir. Çi yasayek divê derkeve yan çi yasayek divê were serrastkirin yan were jinavbirin? Ya dev ji yasayê berdin. Em ê jî hinkî kesa di dosyaya Kobanê de derheqê wan de Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa qerar kî da. Ji ser serlêdana Selahattin Demirtaş lê da. Tenê tu bêjî kî Ev biryara ku Dadgeha Mafê Mirovan de ye ez wêya bi kar tînim, bi cî tînim, bi cî tînim wek wê. Yanî emrê ku gotiye, li hukmê ku gotiye bi cî tînim. Gava ke tenê tu vê habe jî Demîrtaş û hevalê wî ku bi hev re tên darizandin di wê dosyê de ew werin berdan. Gavekî wisa jî navêje. Yanî hikûmet gavekî biya wî erênî jî nabêje kî ku di civaka Kurd de di derheqê vê prosesê de bawerîkî çêbibe ku hêvîkî geş bibe, zêde bibe. Ji ber vê yekê jî ez dibim yanî çawa de ki derkeve bêjî kesekî em bêjin kî karî tu merhale merhale bêjî. Tu bêjî kesê ku qet çalakiyekî wan ê bi çekdarî tune be ev qet nayê cezakirin lêpirsîn venabe. Kesê ku çalakiyekî kiribin em bêjin kî sîlah teqandin çek berdabin wan kesa demekî em bêjin tu karî 5 sal 10 sal demekî bidî berê tu bêjî kî sûcekî neka nekin dosyeyê derheqê wan de dikevin wan berdî. Girtî nemînin. Ji ber wê bi dehhezaran girtîn di girtîgeha de ne îro. Kesên bi sala di girtîgeha de kesê ne. Gava got wî gafî navêjî, navêjî, îro em pêş de naçin. Dibên kî em birayê tev in, em ê biratîkê ava bikin. Gava got tu biratîkê ava bikî û li hev bê, wê demê kesê ku di vê meselê de, di vî şer û pevçûnê de kesê ku te dîl girtiye wan di girtîgeha de girtiye, gere bi şeklekî rêka, bi şeklekî were rokî berê rokî werin berdan. Gava ku vêya çê nebe, Baş e. gav Kek nayê. Mihemed, hema ji bo Gava vê mesela çê bawerî ji civak kir çêve, civak çê. Ha, bibore, hema ji bo gotina wan ya biratiyê, Kerem heta kir. bigire navê komîsyonê ku Komîsyona Wekhevî û Biratî û Demokrasiyê ye. Lê aliyekî de jî bi taybetî MHP îsrarê li ser parastina ew çar madeyên pêşîn dike, dibê ne cihê nîqaşê ye ne û xeta me ya sor e. Ji xwe ew her çar madeyan madeyên înkarê ne. Wê demê wê çawa îtirafeke fermî û zagonî bi kurdan bê kirin? Tiştek nika bêjim, bê wan çar xala jî, yan çar xalê makazagonê de, di qanûnê esasî de çar xalê sereke jî, bê wan jî tu karî gelek tişta bigarînî. Yanî bê wan tu karî zimanê kurdî bikî zimanê perwerdeyî. Li hember wî çi astengî tune ye. Yanî di wan çar xala de dibê zimanê fermî zimanê tirkî ye, lê belê nabêje her tim zimanê perwerdeyî zimanê tirkî ye. Tiştekî wisa nayê nivîsandinê. Ji ber wê yekê jî tiştê ku di wê de de Wana ranebin neguherin jî gelek tişta tu karî biguherîn. Tu karî bêjî kî ez îdareyê heremî îmkan didimê, selahiyet didimê kê bi vî hawî. Tu karî vêya jî bêjî. Gelek tişt tên guhertinê. Derheqê vê mijarê de gelek xebatê me jî çêbûne. Yanî gelek saziyên sivîl, gelen hiqûqnas, gelek Akademîsyen derheqê mesela çareserkirina mesela Kurd de gelek tişt nivîsandine, gelek tişt gotine. Heta îro hatine şîrovekirin, hatine nîqaşkirin. Yanî derheqê vêya de em em karin bi cîldê giran tişt hatine nivîsandin, gotin hatine gotinê. Ji ber vê yekê ev ya ji nû ve ji nû ve tiştekî tu ne bikî, tu bêjî kî pêşî bira vê be paşê em ê vî gafî bavêjin. Ev ya bazarkî vî hawî nabe. Tu dewlet bî got tu xur bî niyeta te û çareserkirinê hebe tê gaf bavêjî. Dikavî gafê xwe bi şert bavêjî. Dibêjî bi van şertan me vê zagonê derxist, demekî ewa kin da kesê ku werin bêjin me dev çeka berda, em tên jiyana xwe dewam dikin, nayên cezakirin. Bira vî gafî tu bavêje, gafî bavêje, wê çaxê civak jî wê banga xwe bêje. Belê. Bira ez ê werime ser navê pêvajoyê berî niha jî. Ez bêjim yanî em weke Kurd ez emîn im yanî berhal Mirov pê dêşe her bi navê. Lê weke dewlet, komîsyon, aktorên sereke tê de hemû dibêjin Tirkiye bê teror. Yanê dixwazim em vê pirsyar bikim ev tenê bi çekdanîna pkk û vegera gerîla û girtiyan ve girêdaye ew li gorî vê yekê eger wa be ê ev çareseriya pirsa Kurd li ku dimîne? Berdevkê hikûmetê çend demekî nêz da, ez bawer im hefteyekî ya deh roj berê, Omer Çelîk lewkê de got. Got daxuyanîkî da, got kî navê vê prosesê Tirkiye bêteror e, bêterorkirina Tirkiyeyê ye. Ji wî zêdetir ev ya di vê de jî du mijar hene. Yek jê fesikirina pkk ê nêka jî çek berdan e. Ne ku ku hatina gerîla ye, çek berdan e dibên. Divê dev ji çeka berdin û bi Kurda çi nerin. Yani dev çeka berdin, em bibînin û de dev çek mek destê we de nemînin û hûn Kurda derin herin. Ji ber wê yekê jî gava ku çek berdan van kesa ku îmkanê vegera wan û welatê wan û axa wan tine be, wê çax çek berdan jî ne mimkun e. Îro derdê dewletê tenê ew e kî Kurd dev çeka, pkk dev çeka berde û wekî neka ji xwe rejîma xwe ya otorîter bimeşîne. Navê komîsyonê demokrasî tê de heye lê belê dayikekî bi kurdî gava diaxive, zimanê xwe diaxive, Îznê nade, misade nade, wê qedexe dike ku ew dayik nikare bi zimanê xwe biaxive. Kesê ku di wê komîsyonê de, yanî endamê komîsyonê gelek jê partiyê cuda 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 kurd in, lê belê wana jî bertekî nîşan nedane. Em bêjin ji komîsyonê venekişande tiştekî nêkane hîç çend negotinekî Ev komîsyon, ev komîsyon ji bo çi hatiye avakirin? Ev komîsyon ji bo gotinkî nû be ji we re avakirin. Eger ev komîsyon sirf civakê bi tiştekî meşgûl bike, weke ku gafên çareserkirinê werin avêtinê bi wê ku eger meşgûl dikese, wê çaxê bira ev komîsyon ji me re ne lazim e, komîsyon bira li mala xwe be, em jî li mala xwe ne. Lê belê ev komîsyon eger ji bo tiştekî çareserkirinê gaf bavêje, fikrekî bîne holê, Wê demê, wê demê gerek gafê nû bavêje, tiştê nû bêje. Fethî Yildiz dibê kî tamîrkirina ew kî edaletê. Belê. Yanî tiştekî ku birînkî bûye ji dibê ji terorê. Pekî tiştê ku dewletê aniye serê me, 4000 gundê me hatine şewitandin, bi hezara kesên faîlê wan ku meçhûl in, nediyar in hatine kuştin. Derheqê wan de tamîrkirina tiştekî we heye tune ye. Yanî komîsyon kî heqîqetê hûn ê ava bikin, em ê ser vê mijarê jî bifikirin gelo. Derheqê wê de çi gotin nayê gotinê. Ber. Gelek spas kim kekê Mihemed. Gelek spas kim ku hûn gel me bûn. Spas bo birêz Mehmed Emîn Aktar mafnas û serokê berê yê Baroya Amedê ku li Amedê gel me bûyî. Spas dikim. Spas xweş serçawa.